Nav kesên ku Baxmuta Ukraynayê mane, her kes mirovekê ku ji ber topbaranê miriye nas dike. Lê piraniya mirovan ji zû ve reviyan e. Ew pimehan e ku navbenda şerê li Ukraynayê ye. Ku her du alî bi tundî ji bo bajarê şer dikin. Baxmut ji bo Ukraynayê wekî sembola berxwedanê xwedî nirxekî mezin e. Ji bo Rûsyayê jî girtina bajarî dê bibe gaveka girîng ber bi bajarên mezin yên herî nêzik wekî Kramatorsk û Sloviansk. Me ev sûkê li Baxmutê tedaviya çileyê de kêşand. Dema ku diyar nedikir ku Rusya ew qas zû nêzik dibe. Wê demê jî bi dengên topê benavber li paş me, şînîn herêmê gotin me ku wan her tişt winda kiriye. Dikana min heye lê ji xwe dikan te wêran bûne. Mala min mezin e lê hatiye bombegirin. Lê em dijîn, netirsin, ev tiştên bicûk in, tenê bombe ne. Tenê çend hezar kes li Baxmutê mane. Piraniya wan bê sotemenî, elektrîk û av mane. Di stargeheka nêzik, xwebexşên Ukraynî û biyanî xwarin, av û vexwarinên germ pêşkêş dikin. Şênîn herêmê dibêjin me ku cihê kombûnê ji tenêtiya jiyana bin êrişan aramiyê bi wan çê dike. Karkerên alîkariyê dibêjin ku ew hewl didin ku serşûkê li stargehê ava bike. Ji ber ku me tirsiya nexweşiyan heye, ji ber paqîjiya ne baş. Em digel jinekê axivîn û me jê pirsî. Te cara dawî kengî serê xwe şiştiye. Wê got ev dimehin ku min piyê xwe neşiştine. Bajar û gundên din yên nêzik hema bi tevahî hatine berdan. Dema ku her du welat ji bo kontrolê şer dikin. Li Baxmutê hinek niştecihên mayî ku bi mehan dibin bombabaranê de dijîn, dibêjin ku divê dema ku hêzên Rûsî nêzîktir dibin, ew niha xwe amade dikin ku ji bajar derkevin. Hinek din jî wekî nîşanek ser birindiyê dibêjin ku ew plan dikin ku bimînin û dernekevin. Em êdî fêr bûne bê gaz û ava elektrîk bijîn. Him fêm dikin ne weye. Ya sereke ew e ku em dixwazin bombebaran rawiste. Ukrayna serpiyan bimîne. Ji bo xatirê Ukraynayê em dêvan hemû zehmetiyan bikişînin. Rusya û Ukrayna ji sala 2014 êre ve li vê herêmê şer dikin. Lê êrişa Rusyayê ya berfireh ya sala borî bû sedema mirina zêdetirî ji 7100 sivîlan. Wêrankirina berfireh ya bajar û bajarokên Rojhilatê û binesaziya di seranserê welatî. Raporta Heather Murdock, Jet Ozel, Deng Amerika.